zaten tez zanîn kampa li Rojavayê Kurdistanê kampekî Daişê ye û ji hemû welatan di nav vê kampê de hene. Yani em nikan bêjin kampekî wî aram e û ji ber dagirkeriyekî koçber bûne hatine sekînê ne wî ye. Kampekî got zihniyetekî got li dijî mirovayî hemî ye û ji hemû dewletan jî tê hene. Qasî got em tê gihiştin nêzî pêncî dewletî zêdetir kesên wan di navê dewletê de hene, navê vê zihniyetê de hene. Va xeteriyê got heyî li vê derê xeteriyekî û çi qas em bêjin ji wê mestir e. Yani pir zêde ye. Ji bo wê jî ev xeterî ne got tenê ji bo Rojavayê Sûriyê ew Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ev xeterî ji bo hemû dewletê hem Rojhilata navîn hem jî Ewropayê. Ji ber wê jî li vir kombûyîn xeterekî wê pir mezin heye. Rast e li hemû ciyên tevlî bûne li vê derê pêşêwa girtin li vê derê bi quwetekî pir fedakariyekî mezin dane sekinandin. Ev quwetê êrişker da sekinandin. Li vir kombûne ku çêbûye di nava wê da di nava xwe da nesekiniye. Di nava vê kampê da jî dibe weke tu çawa tiştekî bikelînê di nava xwe da weke borkanekî ku di nava xwe da dikele xwe nedike. Taybetî zarokên biçûk yani bi şêwazên pir zihniyetekî qirêj wan perwerde dikin. Di vê astê de yani nesekiniye. Di vê astê de nesekiniye. Kana her roj kuştinê got tê çêkirin. İnsan jinê got hatine zincîrkirin. Her roj bi şêwazê cuda bi kêra bi çaguça yani insanê got tê kuştin jî wila xwezayînîne. Bak dosa normal yekî bikujî tu nîne. Bi işkence yani zihniyetekî ew qas qirêj be wehşiyet insana dide kuştin. Ev xeterî bi rastî jî yani hêdî dibêje yani lazim e pêşî wê bêgirtin. Lazim e bêhata sekinandin. Ev operasyonê got bi navê ewlehiya mirovî pêngava wê duhemîn sebebê yek vê darxistin ev bû. Yani ev jî bi navê cuda cuda zaten xwe ev dikin yani. Xwe didin pêş yani işte yöntemê cuda bikartînin. Ama zihniyeta we aynı ye. Zihniyet aynı kuştine û taybetî we eşbalê got perwerde dikin ji bo got dewamê wê bike. Ji bo wî dewam bike. Çünkü hedef ew e, hedef ev zihniyet devam bibe. Hedef wan heya niha jî em zaten di nava operasyonê da em cî digire em van dibînin yani. Zarokên biçûk li gorî zihniyet perwerde dike yani. Yani ji bo wê zarok bimire nemre ew jiyan bike nekî ne mihim e. A mihim çi ye ew zihniyeta wehşî devam bibe. Hedef wan ew e ew jî giranî didin bi vê navî xwe birêxistin dikin nav dikin ji bo wî got dewamiya xwe xurt bikin. Yani ev xeteriye tabi ev jî milekî wê dîtin xeteriyekî di xwe astê cuda da tê diyar kirin. Ji bo wê jî hani ev lazim e pêşê vê werê girtin yani. Yani em niha bêjin rast e heya astekî fedakariya îdare zatî li vê derê wan pêşwazî dike wan li virê bicî kirin hemû pêdeviyê henî wan qarşileme kir bi hemû îmkanê got nînin bê derfetiyê got henî dana wana ama bi hêzên ewlekarî jî wan parastina wan digirê ama lazim e herkes vî alîkarî bibe. Yani ev dijmin me got yani ji her dewletekî hatine ne yê tenê Rojavayê Kurdistanê. Niha mesela ew eger ew bifikirin işte wala Daeş niha nav welatê me de nema. Mesela bêje Ewropa welatê me de zêde nema. Hindik welat bêjin welatê me de nema. Çûn ama ew şaş e. Tam tersî herî zêde kesên got xwedî li welatê xwe de nekeve ew bê dijminê wî yani. Çima lazim e bê hesab kirin. Lazim e herkes welatiyê wan di nava vê ew Daişê de heye lê bêpirsin yani lê kolî bikin û xweseriya rêveberiya xweser her roj bangawazî dike. Dibêjî ka werin yani mecal dide yani ne got rêveberiya xweser wala derî jî girtiye ne wî lê. Ama rixmî wê jî kes xwedî lê dernakeve. Sebebê wî çi ye? Lazim e herkes werê xwedî li hemalatiyê xwe derkeve bibe. Ceza dikî wan tevlî xwe dikê afû dikê lazim e bê çareserkirin yani. Ev pirsgirêka Daişê ne pirsgirêkekî wala dewletekî ye bi dewletekî re. Ev pirsgirêkekî Daişê pirsgirêkekî mirovayî hemî re yani.
کسی گوده بیجه از مروبم از دموکراتم از خازم جیان بکیم داعش لهمبری وی یعنی به وی ذهنیت قریش پرورده کردن انسان کشتن فیربونا به وی کشتن انسان خطری که هری مزنه بلا کس خو نخوبینه او دولتن بیجه ولا نه نه نل من نل ناوا من خطرینی نوله yani lazım herkes spasiya idare zati bike spasiya ve kuvveta parastını bike ve dere bike destek bide bu peşevi be girtin yani ev müşkile tam tersi müşkile ki geçti yani ne müşkile ki metene berpisyari vici geçti te xastın çare seri kirna vici geçti te xastın ku herkes deste xobe de hev ku peşevi rexstını be peşevi daişi be girtin yani eğer ev var ne be blokas xona xopine yani خطری هری مزین هینا پیشه بلا کس نبیشه والله خلاص دور دامانه نوسای تونل گروجانه خرسرناقی گو ام دبینن پرورده گو جین بن چادر دا پرورده گو زاروک پرورده گرنا دبینن اف چنه yani اف حمیر لازم هر کس وی ببینه yani کچن ایزیدی کو حتی نها هینا دناوا کامپیدا درد کفن بریانها وفا هات دیتن تسلیمی بریا اوی هاته تسلیم کردن ایرو سوسن دیسا هاتیه پیدا کردن yani ev hinaji mesela ev kesin gut khazın canavan derbe kevin brasti fırtırsa ki mezin navavan da yani hem ji derva tırsa ki mezin servana hindinde ta tırsa ki mezin servaya lazım herkesi gut bije es khodi mru devleti teybeti zarıvan navda milleti vid navda bu çi şevazi de bela be lazım çareseri be ditin herkes bigre و افر و بریا خسر دحیا داوی دری خو وکری و آلیکاری ده tam tersi yani ama bercavandi çine yani ki bercavandi de Paris'e devlet eğer bercavandi xod Paris'e muruvahi ne yapırsa ev devlet lazım bir şermezar kirin ev devlet lazım hesap bir khastın ev daiş cinav her deri hatene براستی وکی جن هم جی وکی حرکت آزادی گشتی دستکتی کی پیروزه و هری باش نرخینه چونکی براستی گلمه ایزدی yani dibijin کوکا کردیتیه لازم همو جنین هاتن بنچاف کرن جمله داعشی و گوجده 2014 و حیا رجع ایرو قصي جماوري وهين زيادة تقدي قواتي خوا ام بكان بزان بنيك الكرة ام هدفي منك وامان رزقار بكن الكود بي بلا بي وقال لي ما يزديجي طبي جركي هين زيادة هشيار به و اوجي دنافا ليجرين دابي وهين زيادة مرة ام بن دستك وام بكان من فانجنين يزدي هاتنا قرتن ام رزقار بكن تایبەتی کەچین جوان ئێکۆ دبن ناوێ bi zûrê hatin girtin û hîro li ser wan ferz dikin ku bikin daişî bikin yêxwe çunkî zîhnetekî wer qirêjî yani kî bibînin af nakin bi zorê bê ew bi dilê wî bê kesîn nabe dervaya rêya wan bê nav wan da bê ji bo yek kulê rizgarkirin ji bo me tir girîng e û em hewl bidin hîn vê dewam bikin yani em dikanin bêjin yani bandûrekî mirov dikanê bêjî ew dibê weke borkanekî û dikelê em dikanin bêjin enkêm biçîk daketina wî çêbû pêşî wî hat girtin di nava wê xêmê da di nava wê kampê da lê em nikan bêjin weleb dawî bû çîkî zîhnetekî wile ye rojane xonû dike rojane ew ê xwe çê dike rojane xwe amade dike li dijî mirovan yani yani zîhnetekî wile em hîro bêjin wela îro hemle jî wile ye hemle jî ev hemle wê her dewam bike yani rojane li hemberî zîhnetekî wile rojane li hemberî zîhnetekî wile gav neye avetin pêşê neye girtin ev xeterî zêdetir dibe yani gava ku hatî dest pêkirin rastî cî dabû û ev gav wê dewam dike yani em nizanin wê ku derdayî bibe ev dewam dike heta ev zîhniyeta tundire û dehşî dibêje ev zîhniyeta dijminê mirovayî hebe wê tekuşîna me jî hebe li hemberî wê lazim e hemû jinên ku îro hem li Rojavayê Kurdistanê hem li derv hemû dunyayê ku tekuşîna hêzê YPG tekuşîna Bakur û Jilatê Sûriyê ku milê pêşengîtiya jin da derketiye lazim e hemû jin ciyê xwe nav da bigirin xwedî lê derbekevin çînkî azadî û tekuşîna îro
yepê jî got pêş xistiye daya avakirin azadiya hemû jinan e ji bo jî em dibêjin rêvekirî her kes xwe parastin û di nava wê de cî bigire.